Êvar baş. Belê gelek hevala ser Instagramê ji min nivîsiye daxwaziya we û ez elameta li ser zendê sazê ji we re bidime xuyakirin. Belê min jî pelika spî ji we re daye xuyakirin ji bo xuya bê. Ev tebeqa dowa meqamê beyat e. Min pêşî de ev çêkiriye heger hûn bixwazin ez ya pey wê re ji tebeqê dî an meqamê dî çêkim ser komenta binivîsin û ez ê karibim ji we re reda we bidim û ez ê çêbikim. Bên hat tebeqa do têla xwarê têla xwarê ew do dozan kiriye do qerara. Belê perda pêşî de Ev rê teyîd vale doa têla xwarê do ava li zeqe rê min nivîstiye. Elameta piştî wê re mî yanî vale do rê mî elameta fa weke hûn dibînin fa Piştî fa re sol yanî vale do rê mî fa ava sol nîvê zenda sol e. Piştî sol re jî eva elameta la ye weke hûn dibînin. Piştî la re jî sî Elameta sî dûv re dîsa do tê bes do cewab tê. Yanî dengê zirav do yanî do têla xwarê vala do do ew do qerara yanî dengê qalind e û ev do cewabe dengê zirav e. Û ev her sê tebeqê he jî ev elametê he nefsê vayê banî ne. Yanî do, rê, mî, fa cewab tên û evê banî jî do, rê, mî, fa qerar tên. Ev tebeqa do meqamê beyat. Spas gelekî hevalên delal. Silav û rêz.